Navê min Filê Şekro ez koçberê Tirifet bûme ez li Tirifet niha ciyan dikim û ji duh de Tirk bi balafirê xwe li Tometomeyê Şehba û Şimal Şerq Sûrê temayî gî bi balafirê xwe li ser me de topebaran dike lê dike hemî dewleta da çavê xwe girtine gî li hember Tirkiyê ti carî nabêjin biskine li hember Kurda Wê şer dike. Bila geke Tirk kane ke şer bike, bila di erdê re were li hemberî me şer bike. Ti carî bila Tirk nebêje Kurd ke ji ber me xwe bidin alî. Em wek milet em ê li hemû hemberê eskerê xwe li hemberê Tirk biskin û em ê ji vê re şer jî bikin. Bila Tirk nebêje Kurd ê ke binkeve. Ge Tirk xwe zane ke şer ke ku kijan dewlete dibe bila bibe. Ge ke şer ke bila di erdê re were bi me re şer ke. Ti carî nikane şerê xwe bi pêk wîne. Bi balafirê xwe bi xayenetê xwe Wê bi şer me re dike. Va miletî sêfîl gihîştî li erdê şehîd dike. Ti carî nikane bi eskerî re şer bike lê tê li bi milet re şer dike. Bila Tirk bêje gekane bila bi me re were li hemberê me biskine çi ji me dixwaze bila were bi hemberê milet biskine bêje hankiye bila nikane Tirk zane bi pêk ketiye wê hev di meha meha xwe bi dawê ye nikane ti tiştî bike ji bo wê yekê bi balafira ser me de re. Lê Tirk tim tim bi bin ketiye. Bila Tirk nebêje ez kê bi ser kevim. Em ti carî bangzeyê li ti dewleta derve nakin, em nabin were destî me bigire, em kê li ji bo em bi Tirk re şerk bikin. Na, em ê bangzeyê li miletê xwe yî Başûr û Rojhilatê Sûriyê bikin, ê dewletê me yî Kurd em ê bi yek bin û li hembera Tirk biskinin. Îro em ji Efrîna xwe koçber bûn. Em hatin nav vê welatê Tirifetê. Erê axa me ye, cîranê me ne, hevalê me ne. Em wê tiştî zanin. Bes lakin em ji malê xwe derketin, ji arê xwe derketin. Me her tiştî xwe hişt, me şehîdê xwe hiştin. Ji berî her tiştî me şehîdê xwe hiştin. Me birîndarê xwe hiştin. Vê tişta pir giran bî, pir çetin bî. Bi bin zulm û zora Tirko de. Em hatin. Em hatin li vi derê jî heva pênc sal in em li vi derê in. Dîdî vê pênc salina de sibê heta êvarê top û tiving li hafê me ne. Vê top tivingina ji çi re davên me? Çi dixwazin? Çi dixwazin? Erdê me, axa me, milkê me, her tiştî yê me ye. Hir û daxêk derbê dixwaze, derbê lê dixêse, ji vir de ji tifira Tirifetê de lê xistî heta Kobanê û Qamîşlê û Hesekê pê re çûyî. Çi dixwaze? Axa me, welatê me, ci arê me ye. Û heta em kanin em ê biparêzin ci arî xwe, welatê xwe, axê xwe. Kesê wekî Erdogan jî mila heta kanê hilpekê jî ê li boşê bikeve û bi çûga çûye erdê û tineyî bûye. Erdogan xwest rêkekê ji xwe re bibîne. Rêkê ji xwe re bibîne heya niha vê girtin û kuştin û lêdan hundirî nav xwe de çêdike. Miletî xwe dîşînê orta rê jê re nema. Robî hev mişkêla çêkir, hev keçika kir vê ortê û tevcîr bi xwe kirin. Keçik jî a wan e, tevcîr jî a wan e, her tiştikê wan e. Girêkê ji xwe re veke milet bigire û komkujiya pêk bînê. Hev komkujî gir û li vi derê pêk tînê se yek ji wê yanê heyfê radike. Mila heyfê xwe ji xwe rake. Heyfê xwe ji xwe rake. Bi xwe hev temsîliya çêkir wek mesrehîkê. Temsîl kir, çêkir û pê re bî û dendikê. Gerek kes jê înan neke. Hev dewleti alemê mila dîrase kin kes jê înan nake. Tînê jinik Efrînî dike ortê. Jinik Efrînî dengkirin dide dibê erê şirtokî vê keçko hanî dîna cem ez serî xwe jî dike ber xwe. Yanî Efrînê vê dixe bi novî me. Eno bî Efrînî ke dest me ke bes tişt nakeve êstê me. Hev alema gerek tevayî zanibin karê me çi ye. Karê me însanetî ye, karê me serxwebûn e. Em şer naxwazin, demêk em şer naxwazin û şer kat hafê me se em mecbûr in em jî rabin dîfaê xwe bikin. Hiro em dîfaê xwe dikin ne em bi kesî re şer dikin. Em li vir Tirifat ne yanî hiro du roj ne dewletê Tirkiyê hêrişî me dike bi teyarê xwe yanî ne bes vir e li Dêrikê li Kobanê ne bes vê carê silef hêrişî me dike. Tirifat çiqas car komkujiyê çêdike qeçikine medenî ne jin ne tên kuştin yanî hevo yanî bila hêriş ke. Em ê jî ber xwe bidin. Em kê yanî heqek me jî heye em em jî milet in li ser vê erdê. Yani ew jî dixwaze xwe bi hedef kêgînê lê bes bila helim bê ji ginde re. Em ê wek milet, em ê wek jin, wek heta zorok em ê li vir ber xwe bidin. Armanc û hedefê dewletê Tirk yanê me tineyî bike. Me jî xwe îspat kiriye yanê em hene û ti carî jî nikanê me tineyî jî bike.